Navê min Cemalê Hecî Cumayî. Navê lawkê min Cumayî. Cuma Cemal Hecî. Ê bi Xwedê birînê wî na di zikê wî di hinek bi emelî li Hesekê jêr çêkir. Me di şezî jê derxistin, di şezî. Wêk jê derketibû teban. Û anka destî wî na, destî wî na şikestî fêm kir û di sê şezî li wî li destê wî jî ketine û serî wî na jî şezîyek tê de yî. Na wela hîna dernexistine hîna elesas pê anka erê ê bi Xwedê dibê baş e haliyen înşallah em dibêjin înşallah wê baş be. Çawa derbasî Başûrê Kurdistanê bû? Bi ser daxwaziya we bû yan warê ji wir vekir ku herin wê dekê? Wellahî daxwaziya zar wa bû. Fêm kir meclisa me yî a wê dirêj me re gotin hûn bixwazin herin Kurdistanê em ê ji we rê vekin û rê vekirî li Kurdistanê û em hatin elhemdulillah wa zar û texsîr nakin. Rewşa birîna bi giştî li Rojava li Hesekê wana dema teqîn çi bi rewşa birînê birîndara çawa yî li wê dekê? Hejmara hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dan. Birîndar pir bûn. Û textor kêm in. Ji ber wilo me me anîn Kurdistanê. Birîndar pir bûn yanî belkî sed 150 heb hebûn. Bîstê Azarê bû em ji xwe re vehewya bûn me got me ji xwe re îhtîfal kin. Rabû me jî ji xwe re dûlabe vêxist me got agirê Newrozê ye. Û me vêxist hema şixulê deh deqakî û teqî. Alim hatin kuştî ê birîndar e kes nizane bê çi çêbûye. Dema teqîn çêbû em nizanin hinek dibe motor e hinek dibe seyar e em di nav wir de bûne. Wellahî gor tewqatê dibêjin dibê dor sed kuştî û 100 birîndar in. Di keçikê min e û keçikê min ana ev e nosîn e. Ev wecihê wê giş çêwî ye û destê wê û nigê wê û ev nigeha jî û ew jî Aysûn e çavê yek çûye û nigê wê û destê wê jî çûye. Ez jî birîndar im û cawê jî birîndar. Na min dora xwe nedît. Tiştê ez zanim ez gilk êşiya cismê min gilk êşiya. Ez firiyam û ez ketim ser wecê xwe ez ketim û min tiştek dora xwe nelehizan jî bi rastî. Ana haliyên zikê min dêşe, zikê min dêşe şezaya ketênê jê derxistin ewla ez misteşfa hikmê bûm a Hesekê û ana li vê dekê hîn mualeca min dikin destê min î çepê şikestî û nigê me wek xedirî newan me. Xedirî nema ez nikarim bi xweşikayî biherikînim jî. Ez ser nigê xwe ditirsim bi rastî. Navê lava Nadir e. Birîna wê di guhê wê de yê, serê wê de yê, çavê wê de, di zikê wê de yê, di nigê wê de ne û şewata wecihê wê yê. Û textora gotiye înşallah em texsîr nakin, em ê em derxin Ewropa jî ji we re. Înşallah em ê wê rehet bikin ji we re. Û wekî din em saxiya wan dixwazin. Çawa çawa bi tu li Hesekê bû dema teqîn çêbû, çawa bihîst teqîn çêbû, çawa zarokê xwe dît? Me zarokê xwe bi sohbetê dît. Em li malê bûn, teqînî çêbû, em reviyan em hatin, em çûn gaziya ê cîrana bi me dît ê me di nav wan de nin. Me gokayê me em li wan geriyan negeriyan me wan nedît, me bi zor heya wan dî, me anîn Qamişlo, me ji Qamişlo anîn vê dêkê manî Tirkiyê.